ناوندا باجارê Şirnexî bi beşdariya Hevserûka Dem Partiyê Hevserûkên Partiya Herêmên Demokratîk de be pê saziyên jîngehê dayîkan û bisedan welatiyan li dijî darbirîn û talana xwezaya parêzgehê meşeke berfireh hat kirin. Em hatîne xwedî li wan darên ku li bestayê têne birîn derkevîn û nobetê bigirîn. Em dê heta dawiyê xwedî lê darên xwe derkevin. Xweza û daristanên Şirnexî û navçeyên wê bi salan e bi hincetên ewlehiyê ji dest talanê dinalînin. Xwe pêşanderan daxwaz kirin ku ew talan demildest bêrawestandin. Em dibêjin em ê li hevhatinekî dîrokî bikin. Lê ev dewistlatdar û dewlet heger bi zimanê me ra, heger hebûna me ra û cîvanka me ra li hevhatinekî û aşîtiyekî pêk bîne wê demildest ewilî bi xwezaya me ra, bi daristanê me ra, bi av û rûbarên me ra wê bi aşîtî pêk bîne. Ji bo ku em daristanê xwe biparêzin, aşxolê binêrin. Li emelê wan binêrin. Bêçawa talancî ne, bêçawa dijminê xwezayê ne, bêçawa qetilam li vê xwezayê şêkirin hat bibînin. Girse piştre jî çû herêma bestayê ku yek ji deverên herî diyariyên darbirînê ye. Li wê derê agir pêxistin konên xwe vedan û dest bi çalakiya nobetê kirin. Demê em koçer kurê me em rêbiwarê me koçer û bi navê vê mezelê bestan e. Me digo mezelê besta ez me digo em ne qulingî ne û lisî em ê bihar û payîzan mezelê besta derteyî xwîstara xiraba ser çengîgê miqerisî. Xweziya hakimîgê edaletê hebiya haq û hiqûqê genç û xurtê Kurdistanê bipirs. Ji bo Xwedê û Pêxember li talana Kurdan meyzênin. Çima tenê Kurd, çima ne Tirk. Çima tenê Kurd. Kal talanê meyzênin. Şxora meyzênin û bigirîn. Pişta şikestno. Beseyê dî bes. Xwe pêşanderan ji bo balkîşandina li ser parastina xweza û daristanên Şirnexî şeva xwe li herêma bestayê derbas kirin. Ferdê Îsak, Rûdaw.